Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja hûn bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Em ê pêşê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Dîlber Aydinalp, mala te ava deng û dilê te sax be tu her bijî. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Irga û Sayim Erten dest û dilê we sax be mala we ava gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser turîzma gastronomiyê be. Em ê îro li ser vê mijarê bisekinin û biaxifirin. Niha li gel min du mêvanê me yê qedirbilind û hêja heye. Bi destûriya we ez ê bizvirim mêvanê xwe û akademîsyen birêz Îlker Aksoy. Mamoste tu ser çava ser sira hatî. Gelek spas dikim. Nav xêrê de bî înşallah. Sax be mamoste. Em dîsa bêjin bi xêr û xweşî hûn hatine. Gelek spas rahmet lê bavê we. Mamoste em bi kurtasî te nas bikin mamoste. Bere bî. Ez li Zaningeha Batmanê beşa gastronomiyê malimtî dikim. Eslê xwe ji Mêrdînê me û ana ê ku me temaşe dikin silav û rêz dikim. Gelek kêfxweş im ji bo ku vira me. Sax be mala. Xêr û xweşiyê de bernameke xweş derbas bî inşallah. İnşallah mamoste bêgumaniyê xweş be ez wisa hêvî dikim û mêvanê me dinê aşpêj birêz Mehmet Sînan Yilmaz mamoste jî ser çava ser sira hatî. Çav neşin. Tu baş î inşallah mamoste. Razî evîn çawan hûn jî baş in. Gelek spas dikim mamoste mala we ava. Mamoste em bi kurtasî te jî nas bikin. Ez Mehmet Sînan Yilmaz. Belê. Ez ê xelkê Adiyaman Kolikê me. Serçava ser. Çavê we sax be. Ez li Entabê Abdulkadir Konukoğlu Fen Lisesiyê de Aşpêjî aşpêjiyê dikim. Eyn zeman de derzê şîva jî ez didim, danişmanlixiyê jî ez dikim. Şefê Adiyamanê me. Belê. Li vê derê xelkê Adiyamanê Yek me temaşe bike geşe me re bê. Temaşe özellikle li vê derê 15 dernek Li Eskîşehîrê, li Adiyamanê, Entabê teze me sêr dikin. Li Mêrsînê apê min ê Hecî wan gi teze sikîne me sêr dikin. Em li vê derê gêr re silavê xwe dişînin. Em jî silavê xwe te ve re dişînin ku name temaşe dike mala te. Mamosta va çend saet aşpêjî? Ema 20 25 sal zêdetir ê bîne. Ay maşallah malî ava. Mamosta li ser vê mijarê hevalê me veterek amade kirine. Bi destûriya we em veterek xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Çê dibe? Ser sera. Belê bînerên ezîz nayê veterê me were li ser ekranê we piş veterê em îca li gel hev bin kerem kin. Turîzma gastronomiyê cureyeke turîzmê ye û bala turîstên biyanî û navxweyî bi xwarin, vexwarin, tehm û berhemên herêmî dikişîne. Bi navê wekî turîzma mitbaxê, xwarinê û gurmeyê jî tê naskirin. Turîzma gastronomiyê ji bo danasîna ciyên dîrokî jî roleke mezin digire. Her wiha bi riya turîzma gastronomiyê xwarinên herêmî li derveyî welêt jî bi nav û deng dibin. Turîzma gastronomiyê çi ye û di nav de çi hene? Têkiliya turîzma gastronomiyê û turîzma çandê çi ye? Turîzma gastronomiyê çima salên dawî gelek derket pêş? Taybetiyên turîzma gastronomiyê çi ne? Ferqên di navbera turîzma gastronomiyê û turîzmên din de çi ne? Xwarinên herêmî ji bo pêşketina turîzma gastronomiyê roleke çawa dilîzin? Turîzma gastronomiyê tesîreke çawa li turîzma welêt dike? Turîzma gastronomiyê îstîhdamê çawa zêde dike? Turîzma gastronomiyê tesîreke çawa li veberhênerên herêmî dike? Li qada navneteweyî xwarinên herêmî çawa dide nasîn? Gelo li giştiyê Tirkiyeyê turîzma gastronomiyê bi pêş ketiye? Ji bo ku li Tirkiyeyê turîzma gastronomiyê bi pêş bikeve divê çi bê kirin? Turîzma gastronomiyê wê çawa daîmî be? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şiroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê tê ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz û hêja, îro em ê li ser turîzma gastronomiyê biaxivin, ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Belê mamoste em dubare bêjin û bi xêr hatin. Nav xêrê de bî dîsa înşellah. Mamoste mijara ku ez herî jî lê hez dikim xwarin û vexwarin e. Gelek însan jî bala gelek însan xwarin dikişê. Belê bi taybetî ez ê pirsa ji bo xwe bipirsim mamoste ez wisa bêjim yê ku meraq dike jî bira û baş guhê xwe bidê. Mamoste gava ku em dibêjin turîzma gastronomî çi ye û nav de çi heye? Bira pirsa me ya ewil wisa be. Kekê Evdila ew ke me vetere jî temaşa kir. Turîzma gastronomî tê vê wateyê, tê vê manê ku mirov ji bo ceribandina xwarin û vexwarinê herêmî. Belê. Em herin derekê navê vê dibî turîzma gastronomiyê. Belê. Her sal bi milyona însan tên welatê me, tên welatê xerîb û diçin terin çanda wira nas dikin, cihê dîrokî dibênin û herî wiha û xwarinê jî dixwin. Van salê dawî hêdî hêdî turîzma gastronomî zêde dibî û nêbê çima par 60 milyon turîstê biyanî yanê turîstê xerîb a hatine Tirkiyê û 11 milov 11 milyon turîstê herêmî jî nav welat de turîzmê kirine. Erka geştiyarî turîzmê kirine belê. Gorî araştirma, gorî lekolîna dibêjî ku mirovek hînga terî derekê perê xwe 30% ji bo xwarinê xerc dikî. Belê. Ev jî tê vê maneyê însan demekî pereke pir xerc dikî ji bo xwarinê û taybetî jî ew ke te got bala te jî dikişênî, bala gelek însana xwarin dikişênî. Van salê dawî de mirov dixwazin ku ku terin derekê xwarinê wan ê herêmî, xwarinê wan ê taybetî çi ne? Em cuda. A, hem tamê cuda hem jî ji bo wan ceribandineke cuda bî, wan xwarina dixwazin ku bixwin û vexwarinê wan jî hebin dixwazin vexwin. Belê. Mamoste di nav cîhanê de jî ev sektoreke mezin e yan jî em paş da mane? Gorî reqema em hevkî bêjin bere pir temaşevanê me akademîk jî ew nebê wan jî adiz nekin. Ana turîstek ku werî li Tirkiyê heftayekê de 1000 dolar xerc dikî. Belê. Turîstê biyanî 1000 dolar ê herêmî jî 300 dolar xerc dikî. Ji van 30% yanî 300 dolarê xwe ji bo xwarinê xerc dikî. Demek ev ekonomiyeke pir mezin e. Gelek mezin e. Xencî wê jî ana bajarê gastronomiyê çêbûne. Em ê gavke din behsa wan jî bikin. Taybetî ji bo xwarinê însan rojane yanî bi roj terin derekê xwarinê dixwin wê tehma wê xwarinê dikin û tên mala xwe dîsa. Ji bo tenê xwarinekê hêdî hêdî ev zêde dibî. Ev jî dibe çi? Dibe ji bo ku derfetên aborî, ji bo ku karê derfeteke mezin e. Ji bo wê herêmê kî derê bî hêdî hêdî ji bo restoranta, ji bo mirova, ji bo cihê şixulê derfet çêdikin. Saeta we xweş mamoste. Gelek spas. Em ê niha û û aşpêjê me Mehmet Selîm mamoste em hinek li ser mitbaxa başûrê rojhilat em bisekinin bi taybetî tu jî Entabê gava ku em bêjin mitbaxa başûrê rojhilat yan mitbaxa herêmê û dibê em çi lê fehm kin taybetiya wî çi ye mamoste? Teze mitfaxa hêlê me Ki însanlik hatiye dinê vir de Belê. bi wî şeklî mitfaq jî dest pê kiriye. Ki mitfaqa jî ê wê hêlê ye, ki xwarina jî di wê hêlê de dest pê kiriye. Bi wî avayî di zikî Tirkiyê de ter mezin halîle wê hêlê ye. Belê. Çunke genim jî li wir derketiye, xwarin jî li wir derketiye, tişt jî li wir derketiye. Di wir de bela dibiye. Îcar li va bölgana Şûnêk gerê jî hene, ê şûnêkê gerê he xwarin jî heye. Xwarin di wî ese şûnêkê xwarin heve jî însan xwe lê dikişîniye, terriye. Hem xwarin jî ê hişnayî jî heye, ê goşt jî heye, ê bi hevîr çêkirin jî heye. Bi kiho di wî ese pir zengîn e, çeşît pir e, pir girîng e. Dest wê İster istemez ferqê xwe li wanê di gora pir heye. Esas li wanê di gora pir pêş daye jî. Ki teze iro mamoste nagavê qal kir ku em ê dest pê bikin işte hanê kîjan bajar pêş de ye kîjan ew e. Di hêlê me de zêde ye. Belê. Yani yê ku hatine teşkîl kirin xwarinê hatine teşkîl kirin hêlê me zêdetir e. Belê mamoste. 108 Şîv hema de zike Entabê de qeyd kirine. De panze işte li Adiyamanê hene. Li cem Em behsa wan. Yani vana ge tescîl bi ki ge werin ew hêlê dira pir zêde namîne. Yani mutfaqa mezin hêla hêla başûrê rojhilat e. Mamoste li ser Tescîlkirina xwarinan, kîjan bajar çend heb ew agahî dest Yani dane? Agahî em ê behsa sê çar bajara bikin ê seroke. Li Tirkiyê nîşana coğrafî yanî jêr dibêjin coğrafî işaretleme heye. Teşhîrkirina xwarina bi vî avayî tê teşhîrkirin. 1800 xwarin niha teşhîr kirine. Ê serokê jî Dîlok e, Entebê ye. 108 xwarin teşhîr kirine. Dûrî wê de ana Amed û Riha 59 herkê 59 in ana mijarê wan. Mêrdînê jî nêzî 40, li Batmanê nêzî şeş heft heb. Dîsa Sêrt ew bajarê din jî hêdî hêdî xwarinê xwe teşhîr dikin. Em karin bêjin herema me 40% xwarinê xwe teşhîr kirine û gorî 60% hê maya belê mamoste. Pirtir belkî maye. Ê ku an em zanin nav wan 1800 hebî de 40% nav wan pênc bajar e. Yani hûn dibêjin hê gelek xwarin jî hene hê nehatine tescîl kirin. Hê bi xwe zêdetirê jî wenda bûye. Be a wenda bûye. Li cem me dest pê kiriye. Mijareke din a li Kurdina me serê heye eynî wilo. Gelek xwarin jî hunda bûne û ana ê ku tên hundakirin jî hene. Belê. Ev mijareke din e tebî em. Mamosta li ser wî yanî em çawa bijîn lêkolînek heye yan? Heye. Ana me qedimîsiyan bala me gelek dikişêne vê ya çima mijarek hebkî cuda ye û ji bo akademiyê jî hebkî ewkeke derfetek e. Em serê dixebtin ji bo ku em van xwarinê ku hatine bîrkirin em binivîsênin ji bo ku em karibin pêşerojê de ji bo însana bira hûnda nebin lê binêrin û wan xwarine çêkin. Taybetî pirtûkeke min jî heye ser wê xwarinê Batmanê. Min nav wê de 12 13 xwarinê ku hatine hundakirin min wan nivîsandiye. Ew ke min gelek însan hene ser vê mijarê lekolinê dikin. Belê saeta we xweş. Mamoste tu bixwe jî aşpê jî em bêjin mitbaxa heremê bi taybetî li ser goşt e, li ser hevîr e yanî mer yekî ku ez çawa bêjim yekî vejeteryan be ku here heremê dikare bi rehetîkî Mitbaxa heremê behra Xwedê ye. Belê. Pir pir e. Belê. Î bi ev vejeteryan im gîhayê me yekem li pincar. Belê. Li tûzikê, nançûkê, pepûgê, sîrimê, xerdelê, tolikê, golik, kereng, pûnk, enax yanê hîn li van belkî sed gîhayê me de heye. Bêjimar. He. Her bajarkî hewkî de zêde Yani ku vejeteryen be jî vejeteryen be jî vana kanuna Danasî ke şaş e. Belê. Tenê goşt e newlo ye. Belê. Biqewrînin sade bi hişnayî bixwin. Belê. Hêka nav xwe kanina bixwin. Goşt de tevdi biqeylin kanina bikin. Ki nav hêvîrkin cemedin he qetmer dibên işte li bajarê de her derkê navê wan ew e. Cuda ye. Cuda ye. Bi wî şeklê kanin çêkin. Ê goşt jî zaten ki goşt na em ê mirîne. Yani bi her avayî şîvê me bêgoşt ne. Salê Care muhakkak wextê ki dike zivistanê kevin golikek ya işte berxek ya tişkî jê dikin dikin qorme. Ev zaten heye. Belê ev tiştekî cuda ye. Ê eydê qurbanê de dîsa bê wê jî ê ki ew e serî mihê carê ya biznekê ya mêvanekî giran were ya ew ê jê dikin. Ya mêvanê me yê ki tên jî Li hezkirina mêvan gure jî heye. Ki li gunda hûn dîkekî pê re jê dikin mesela pê yani ew şerefekî didin ya quliyekî ya qaz li hêlê qarsê we derna ya işte berxekê jê dikin ya mêvan ku zêde lê hez kin berxeke. Belê yani Mamoste ku lê de zê hez neke mirîşkekî. Hinekî zêde be dîkek gorî wî digare yan jî elokek. Hem vejeteryan tê de hem goşt heye hem jî vegan jî heye. Belê. Yani ne êke ter gıda heywansat tamam cudayê pir e. Îca qonum xwe hem nêzîka behra spî ye. Belê. Hem jî Rojhilat. Rojhilat e. Bi vî avayî dorhêlê xwe keçiye dike derê de ew girtiye. Îcar însanlik jî li va derina nuh ew bûye di zikî Mezopotamyê de. Wextê ke wî avayî ke çi îcab kiriye wir kirine. Sewaşê de ye di wî avayî gîha îcab kiriye gîha çêkirine. Geriyana most Eşq kirine. Belê. Dûr ra kirine nava vê çortan pê re dibin xwe çêkirine. Ê goşt mesela serma pir wîye di zikî sermê de goşt kelandine bi wî şeklî der bi sermayê. Bi mistanê ew kirine yanê ku derê wîne feqet nav me de Gorî erdnîgariya xwe xwe re çareserî dîtine ma. Em wisa bêjin gorî demsalê gorî erdnîgariya xwe. Yanê ku çi te îcab kiriye se feqet goşt jî heye, gîha jî heye, ew jî heye. Hema mutfaqeke pir jî saliqlî ye. Belê mala ava. Mamoste em zêde we newestînin bi hevalê me stranek bibêje pişt bi stranê wî dewam bikin. Kerem kin. Saet xweş deng li dinê be mamoste. Xweş got em xemgîn kir em çûn derê iştahê me rabî mamoste. Madê xwe kir. Û ez jî xwarinê zêde hez dikim û gava ku kêfa Madê te jî kir. Belê belê saeta te xweş gelek xweş bû mala te ava. Dengê we sax bî, destê we sax bî. Gelek baş bû. Belê mamoste wele me pirsa xwe jî Belkî tu nebêje bes e. Mamoste em hinekî li werin li ser turîzma gastronomiyê û têkiliya çandê çawa bi hev re heye. Bira bî keko ana mirov ku tirin ciyekî nû çima tirin yan ji bo dîroka wî yan ji bo xwezaya wî ya ji bo erdnigariya wî yan ji ciyekî erzan e ji bo aboriya wî Herî zêde jî 40% dibêjin gerek xwarinê wê jî xweş bin. Belê. Xwarin ji bo danasîna çanda nasnameyek e, kimlîkek e. Bi xwarinê em karin jê fêm bikin wê herêmê çi dîrok çêbûye, xwezaye wê çi ye, çi diçênin, çi çêdikin, çi dibirêjin. Bi wê nasnameyê Em xwarinê fêm dikin. Belê. Mamoste meriv dikare bêje cihekî ku çand çiqas zengîn be, Dewlemend be. Taxa wî jî hinde zengîn û dewlemend be. Rast e. Çiqa curê wan hebî, çiqa çeşîdê wan zêde bî, vê xwarinê wan jî zêde bin. Ev wiha ye ku ana te gav kedin behsa giha kir. Belê. Ana pir xelk nizanin dibê qey tenê goşt û savar tên biraştin. Belê. Lê kêma Zanebûneke kêmasî ye ev. Hêdê hêdê em ê însana şiyar kin, em ê bidin danaskirin. Tenê pirtûka min de 65 giha hene. Ev tenê ez serê xwe mirovekî ya. Yanî min tenê 65 nivîsandiye. Tu terî herêma Vanê gelek xwarinê bêjimar bi giha tên. Ama ji bo ku danasina wê ser goşt hatiye, ev jî danasineke şaş e. Me wê rast kin inşallah. Bel, inşallah yê rast be. Mamoste, mamoste Mehmet. Pir xuşêrîn e rûke însan dikenî ana hûn bêjin hûn çi dikenin? Bernameyekê xweş derbas Rû nerm em bêjin rûkene ji ber wê yekê. Mamoste ferqa û em bêjin mitbaxa heremê ya Welatê din çi ne? Yanî taybetiya mitfaxê me çi ne? Mitfax mitfaxa me ye. Belê belê. Yani em bêjin li mitfaxa Rihayê ya Entabê û yan jî ya Diyarbekirê mitfaxa wî cudahiya wî ya ku ya Îzmirê em bêjin ya Afyonê cudahiya wan çi ye? Teze mitfaxê ki Rûhilat ya jî mayînê her di ava de mitfaxê xwe ferqlî ye. Li wê zêti hêlê qere de ova reş. Belê. Behra reş em bêjin, behra spî. Hêlê li hêlê Îzmirê li we derna nagavê mamoste got ki ki zeytîn pir çandine şîvê wan di rînê zeytînê de çêdikin. Ya jî we xwarina li wê derê zêde dibûye. Îcar li cem me çandinî pir e. Belê. Goşt pir e. Pincar jî pir e. Pincar jî pir e. Zeze pir e. Meyve pir e. Ê ki vana jî pir bê. Halîle çêjî jî pir dibîye. Şimdi genim çi genim de çê dibîye se non ew ê nin. Gi li cem me de çê dibîye. Keşkeke girar e. Balcanê dêw e. Keledoş e. Asa vana gide genim da çe sawara hema sawara tenê da kitaba xoca mamosta min xwend tolekê da bulgur çêkirina bulgura tolekê mesela li Adiyamanê heye li Batmanê heye li yani her derkê belê bi nîska jî bi nîska savar gelek cûrî hene bulgurê da nêzîkê ser çeşît şîvê me heye ê şomik heye Nayê jimartin. Ez bawerim bi ya şarka nayê jimartin. Ra rast e. Ê îsût di zikê îsûtê de di çîk de heye, di kebaba de çêrîk de heye, di her tawa de heye. Heye heye. Wextê şêraneya Hema teze di ekranê de derbas bî ki berf di barî hema mûnt dikine ser dîsa berfa mûnt dike. Yani bu qesa ki çeşîdê me pir e Jar bajarê de cem me gore çeşit kêm e. Tune yani ê illaki heye wira jî yani sonuçta mutfağa insan ew dibiye. Fakat çandinî topkirinê goşt ki çi li ku derê pir dibiye se halîla şîvê wan jî hîn zêde dibine. Ew jî gil cem me ye. Bel, me bisa ştek te pirsin ji Semsûrê Erê. hine Xurek qarin hene em bêjin û her welat dibên ev ya min e. Belê. Belê. Mesela taybetî Mesela girîng. Ehe, wekî mesela girîng ez dixwazim vî te bipirsim. Hin dever car dijin çîk, hin dever car dijin Ecîn. Ecîn, çîk. Belê ew diguhere. Ew yani mesela niha Riha dibe ya me ye, Semsûr dibe ya me ye, em bêjin Dîlok Entab dibe ya me ye û. Vê gavê vî dawiyê de jî Elazîz ewna jî çê dikin. Li ser vî tu çi bêjî fikir ramanê te çi ye? Divên bi gotinê mange nên dotin. Rakîbê Rakîbê te jî tune tu bê çi ya te ye? Na rakîb ma sona kir rastî çi ye heve? Belê. Wexta komagene qiralixiyê de Belê. Megolê Mezopotamya şûna sewaşê ye. Belê. Mixabin. Şîk jî xwarina sewaşçi ye, şîva eskeran e. Belê. Şûna şîva sewaşvana ye. Belê. Gotiye bira or der nê ki şûnê min nê dîn. Nê diyar be bo Belê. cî de diyar be. Bi wî avayî dest pê kiriye. Belê. Li wê derê komagena qiralê qeralê wê çaxê yasax kiriye or îkil wê derê yerliyê wê derê sif siftê di goştê ceylanê de. Xezal. Xezalê Bi goştê de. xezalê. Erê. Ew kirine bi Kutane, kutane bi wî avayî sade bi bulxurê ve tenê derketiye. Yani siftê ki derket tê de îsot tune. Belê. Tê de tirş tune. Belê. Tê de işte va baharatê ki nuh derket Belê. ki de Ew na tê tune. bes savar û goştê xezal. Goştê xezalê Belê. ew jî sevê ki ihtiyacê xwe proteînê bigirin ki güçlü Belê. eskerî ki dike sewaşmiş be lazim e ki quweta xwe Hêz be. Yê ku goşt naxwe ê miriye niko bike. Bi wî avayî derketiye. Teze dê ki muhirê kir Silêman heve. Belê. Me ser me qeyd kiriye. Belê. Derketin li cem me derketiye. Ki te ana teze çîk niva bî şîvê dinyê gî. Belê. Te her Amerîka jî çîk heye. Ki te teriye derkê kebabê dixuya jî kêlekê kebabê me Belê. dolarek didin Amerîya. Li cem me şevê zivistanê paşî vir. Belê. Dereng diwî çîk ulaykê sosyolojî wî. Li wê derê Hev dicivîn. İnsan rû diniştin meselê ki di meri li hevdi digirtin wana hevdi tanîn. Belê. Keçikek dixwastin li wê derê. Ya digot îsal işte baran pir bariya qala erda dikirin, qala ewa dikirin esas köy odası wî. Yani kültürek wî. Bi wî awayî dewam kir. Ê tirş hîn ke Amerîka qitası derket şinda şamik derketin. Hîn şamik dike were vê derê hên vê paşîngê re dike tirş be nizan bi çi ve. Yani her yek meselekê dibe. Dê ho biye ho çûye fakat çîk ê Adiyamanê ye. Bêje ya me hemiya me. Wextî telefon serwere. Wextî telefon. Teze jî mîna Adana kebabî ke teze li Tirkiye giderê ti teriye ku derê de Belê. Adana. Belê. Tamam şîna xwe wire gi çê dikin. Belê. Çîk ê me ye hema wî gi bixwin. Sıkıntı tune. Belê mamosta kîjan xweş çêke em bêjin bila ya li wir be. Wisa bêjin. Çîkê goşt jî ê Urfê ye, ê Belê, Ruha. ha. Ê mamosta tu dibêjî li wir Dilê herkesî xweş dikî Xwedê wekî. Belê belê tu dibêjî ji bo goşt bixwe çîk derketiye lê tu dibêjî yê goşt Ay, yê teze Urfa ye. Ew jî Na. hev nabe. Tescîl e, mamoste Nagave Gul e. Riha. Belê. Tescîl Ruhayê girt. Ya goşt. A bi hêka jî Semsûrê girt. Ya bi hêka. Ê wana ê bêgoşt Adiyamanê girt ê ewa lê feqet derketina xwe ê Adiyamanê ye. Feqet kimlik wana girt nivo tayî ki merî bike tune. Saeta te xweş mamoste di mala te ava. Bi rastî jî gelek bi şî. De bikene însan kerim saeta guhdar bikî. Mamoste ev turîzma ya gastronomiyê li herêmê herî zêde yê biyanî tên yan jî yê turîstên xwemalî yan em bêjin em bawer im yê xwemalî zêdetir tên sedemê wan jî tu dikarî bêjî û çima ev ê biyanî jî meriv çawa em reklama êdî çi hewce ku yê biyanî jî werin mamoste. Rast e. Ana li Tirkiyê turîstên biyanî Zêdetir ji bo tav, ji bo behrê tên, ji bo xwezayiyê dîrokê tên. Ji bo wiro tirin Behra Spî yan tirin Egeyê. Ama herêmê me turîstên herêmî tên ji bo ku hinek ji bi roj bi roj tên, ji bo rokê du roj e û ji bo ku nêzîk e turîstên herêmî zêdetir tên. Ev ji bo sedema wê yek ev e, ê din jî Bi xêra van fîlma, bi xêra medyaya civakî van diziya herêma me zêdetir bajarê Mêrdînê, bajarê Amedê, Rihayê tên danaskirin. Bi we meraqê tên wira û hînga tên jî dibe gerek em xwarina herêmî çi bî, a taybetî çi bî em wê jî bixwin. Ana ew kekê bidim we, ana li Tirkiyê sê bajar ê gastronomî ne, Dîrok, Enteb, Hatay û Afyon. Par du milyon însan tenê çûne dîrokê. Ji bo xwarinê. Yanî 80% sedema wan ji bo xwarinê, ji bo baqlevê, ji bo xwarina wan. Ana bajarekî din pêş dikevî Mêrdînê. Ew ke hûn zanin bi dîroka xwe yî hezarsala bajarê Mêrdînê bajarekî pir kevn e, qedîm e. Hem alî olê de hem alî dîrokê de curê wê zêde ne. Aliyê çandê de jî gelek zengîn e, gelek û çand jî di nav xwe de dihewîne hîn ha jî dijîn. Eynî wilo ana pêş dikevî turîstê par milyon û 400 hezar însan çûne Mêrdînê. Ana vê demsalê û demsala payîzê de zêdetir tên. Çunku sedema havînê hebkî germ e turîst kêm dibin. Biharê cî namînî li herêma me. Mesela Mêrdînê alî aborî jî mesela derfeteke zêde ye. Li otelê Mêrdînê cî namînin tên Batmanê. Minê derfeteke ji bo Batmanê jî derfeteke. Belê belê ji bo herêmê jî. Karek aferandineke pir mezin e. Tên Amedê dimînin mesela ew herem tev bi xêra vê karekê digirin. Belê. Saeta we xweş. Awe jî. Mamoste em hinek jî li ser aboriyê bisenin yani ser ekonomiyê bisenin. Ew esnafê piçûk di vê aliyê gastronomî de ewna paşta mane dibê hewce ew çi bikin? Em di vê ewê de paşta man hekî. Belê. Di wî bajarî ke xwarina xwe kîjan e ê wê heremî ye însanî ke tê de elvan derna geriyam ke vê derê çî virayî xweş e ke wê Çi navdar e taybet e? Çi tê çandinê, çi tê xwarinê, çi tê vexwarinê ez wî bikim. Îja esnaf jî tersê wî dike. Belê. Yani mesela li Entoyê vê rind pir xweş dikin e. Yani reklamê xwe rind karine bikin. Teze li zikê Adiyamanê ez li wê derê ez ê wira me. Tên Nemrûtê. Cendere heye, kopiyê wedarna hene yani hem din turizmi diwên hem ê kültür turizmi. Dîrokê heye, mîzandê heye. Îcar îke tê Şîvê çê dikiye em pê re dibin haydarî. Binê. Kêlekê kebabê haydariyê didiye. Ki dêv ve haydariyê balcanê dêw em diwên. Li xwarina wê derê ye li girarê gura hekî di tîr e. Binê. Rûnpîvazê ser de dikin. Ew jî di masta çêdiye, ew jî di masta çêdiye. Ew di wê derê tê xwarina wê bölgeye, voy di ê her derê tê. Binê. Ki dêlvê wî wî pê de te xwarina xwe daye. Çîk zaten xwarina te ye, di kêlekê ewê de gî didine. Karina mesela pêra din humus. Belê. Di nuko de. Belê belê nuko jê dike. Ha, şive hêla Hatayê, Belê. ê Lübnanê, ê Fasê, wo bölganê de ew dibe. Li cem me melxûte pêra din nîskê pêra din lapa. Belê. Di melxûtê de çê dikin. Belê nîskê kelandî. Dêrvê humusê nîskê kelandî pê de. Yani ki hekî şîvê bulxurê sîrê heye cem me. Sawarê sîrê di avê mirîşkê de çêdikin. Goşî didin sere kêlekê didin. Ki şîvê hanî çêkin se însanî ki hat ê çir boye ê vê di wê yêrê de va şîvana henin ez xwarinê van min xwar. Îcar ki here dike bê min filan tişt xwar min ha kir min ha kir. Li kêlekê zikê restorantê de Çîk em dên çi ye îlacê çîk îsût e. Min. Derekî biçîk îsût e bifroşin. Îcar pere jî hekî zêde ew dikine. Yani esnafê me jî ki tiştekî ki bi Heqê wî zêdetir biha zêdetir ki Bi carekê tê em ê behsa wê bikin em kî. Îcar çarşiyê ki turîst were Însanî ku were bigere ke here li wê derê alişvêrişê bike ke kona mesela şol diyelim heye li wê derê. Şapqê heşt ew hewe pêre. Şeş koşe, heşt koşe. Heşt koşe. Hez dike ke wê bikire. Pir zêde. Şîne ke bikire tine. Yani çarşiyeke xwe tine. Teriye çiyê tê car di teriye bajarkî di. Ya jî mesela li Mardînê. Tê tamam digeriye germe Dêka derke hema bîna xwe fere bikim. Ki bardağ tişt dike vexa fiyatê wê sêqat dibe îcar direviye. Binê. Nikê were. Yani tu dibêjî bila bi çavê carekî nenêrin. E belê. Yani nebêjin eva careke me çi qazanç. Tim tim bira were. Ew ê here birê xwe were. Ê di here pismamê xwe were. Rast ê pêşniyarê hevalê xwe ya dostê xwe bike wisa zêdetir. Bi wî avayî Ê tim tim zêde bû. Û turîstên herêmî jî ne pir zengîn in. Bi vire veya zanibin yanî. Gava ku mamoste got îke têya dêngiz teriya hêla Ege, hêla Behra Spî, teriya dikevê dêngiz. Îke têya van derana. Pêra din kültür turizmi. Yani salê xwe ser çelê şinda evna têne. Ha yani ke tê niva dê ev bikim li vê derê çi tê çandinê çi xwarine çi vexwarine ke gî bigerim bixwim jî vexwim jî. Ser vî avayê gastronomî turizmî derket. Vê li Entoyê pir xweş çêdikin. Belê. Însanî xwe wê derê ki çî xwe meşû nokê xwe bîle dikine nav nêne yani kanine bi însan xwarinde bidin reklamê xwe dikine. Danisînewa pir zêde ye. He erzan e jî bi 5 milyonî 6 milyonî kaniye zikê xwe pê têr ke. Î ke here bi dehe milyara jî kaniye bixwe bi milyarkê jî ki bi sed milyonî jî kaniye zikê xwe têr ke. Şûnê xwe ke bigerin jî heye. Loman reklamê xwe jî dikine. Teze li lokantê Restorantê me mezin ki gî nikane çêkin jî em teze çi te qalê xwarinê xwe dikine lazim e ki derve mêvan hatin ki turîst hatin yekî mînê min ki li wê derê wek ki bê îşte va xwarinê me heye bi ekranê de slaytê de pê binimînin bê va têye çandinê filan tişt heye bê van heye li Adiyamanê henar heye. Yani Türkiye'de terê xweş henar li Adiyamanê ye. E beyv henin. Teze wexta beyvana çaxliya şîvê çaxliya jî heye. E di beyve de şîranî jî çêdiwe, yemiş olarak jî Xwarin jî û şîranî de jî gelek tişt heye. E tu Pirrin li wê derê dimsê tuya jî çêdikin. Ê turi şîre pêro din wexta pastiq, kêsme, sinciq wana pirrin. Yani ki tu çi tiştê te heye tu koniye ew bikî. Belê. Îja çê nokine. Î ki te jî hez dike ku hub bike kesî ki pêro qal jî bike tine. Fîrmê ki tûra de tên rehberekî didine sadece qolê şinê gerê dikiye. Belê. Zanabîna xwe hewa, uzmanlik alaniyê xwe hewa. Ama lazim e ki yek jî qala xwarinê bike. Gastronomî turizmiyê de va ê hekî önemlî ye. Ki rûniştin xwarin, xwarin ki bi va şîva me haye filan wextê de derketiye, filan tarîhê de derketiye, bi vî awayî derketiye. Em me mamoste ve ber ew ê bername me qal dikir, pê re dê mehîr çorbası. Belê. Girar, cem jî dibêjin girar. Esas navê xwe ne mehîr e. Belê. Mehîr ki di însan dizewicin wextê ki xwe nikah dike ew aqîtê ki çê dike jinikê re pere ya zêr ya ew. Navê wê mehîr e. Meyrem wextê ki meyrê dê çorba meyrê. Meyrê wisa guheriye. He. Hînganê guhariye deşbîre. Dibe ku nû ez dibîsim mamoste. Nikarim bêjim. Li cem me dên meyrê ya balcanê dêw. Li Hêlê Axrê Panosê dên girar. Belê. Li ev şinê Mardînê pê re dên lebenî. Yani leben erakî dew e navê dew e dê lebenî. Li hêla Ax Tenîzê dên şorba dêw. Belê. Feqet ge eynî ye. Belê. Ki însanê ki hat wê derê hez dike ki wê bixwe feqet çê nakiye qalê jî. Ya mamosta bi kurtasî meriv ez dixwazim ha şîrove bikim. Yanî yekî ku hate Mêrdînê naxwaze em bêjim hamburgerekî bixwe. Rast e. Naxwaze pîz dikare li cihê xwe jî yanî cihê ku dijî jî wî Eynî wilo dixwaze. Bibêje bila li wir çi heye taybetiya xwarina wan çi ye kîjan zêde taybet e kîjan zêde tê ecibandin em wana biceribînin. Va esnafê me de vê de yanlış dike. Tê tere nêmrût. Belê. Ke rût hele wê sêr dike ke te nav bajêr dike qewaltiyê bike jambûn didiye pêşî. Îsotê kelandî li wê derê tê xwarinê penêr dikin ser nêne davin firinê. Du sebeb sedemê wan hene karin behsa wan jî bikin. Kerem kerem kin kerem kin. Ana alî esnaftiyê te esnaf ji bo ku ser niga bimênin dixwazin ku tiştê ku zêde dixwin zêde tên firotin wan çêkin. Sedema yekemîn ev e. A duyemîn ana hûn behsa wê kirin nû bi nû hêdî hêdî îşletmê biçûk ser mesela ser xwarinekê ser tiştekî vexwarinê taybetî ser yekê mesela ana hûn çûbûn ê ku Mêrdînê bî silav û rêz bajarê min re. Berî deh sala em jêr dibêjin Suryanî qurabêsî çorekê Suryanî ya firineke bû. Ana tu terî belkî deh firin çêdikin. Dikaneke biçûk Suryanî xurebisî çêdikin, însanê tên wiran difiroşin wan. Hêdî hêdî vê ev ne carekê de dibê çünkü sedema masrefê işletmakê zêde ye. Nikarin mesela işletme ser niga mênin em jêr dibêjin qobî küçük işletme nikarin ser niga mênin. Ji bo wilo gerek dewlet destekê bidî van van îşletmê herêmî ji bo karibin çêkin. Ev kêmasiyeke herêma me de kêmasiyeke mezin e rast e. Ama tu terê Amedê mesela her derê cigerê çê dikin. Ana bera her daim ne tiştê kêm bêjin. Ê baş jî yani mesela. Tu terê Rihayê her derê ciger heye. Heye. Yani ku em bixwazin derfetê me jî zêde ye. Ê ku bixwazî ji qewlê hostê min ve cihê zengîna jî heye, ê ku gorî feqîra jî heye. Lê kêmasî çi ye? Cihê ku terin turîstîk em jêr dibêjin ew ciya xwarinê herêmî kêm in. Gerek hêdê dî zêde bî ez jî vê pêşerojê de ji bo ku wê herêmê aboriya xwe ew bikin pêş re bibin mecbûr in îşletma vekin hêdê dî jî vedikin. Mesela hûn çûne Heskîfê nizanim qehva Hîlve heye. Min ê tenê bi qehvakê îşletme tenê qehvakê çêdikin hem basît e hem jî gelira xwe bi xêra wê qehvê çêdikî. Ti terî Mêrdînê wilo ye çorekek heye. Yanî Hekî sûcê me ye jî em em diwên şef hinek em vî îşî dikin mamoste me akademîsyenê me ew me festîval li ser xwarinê lazim e kem çêkin. Be ew ew çê dibe yan na mamoste? Em ê bêjin ana. Belê. Ana festîval sê çar bajarê taybet çê dikin. Belê. Ji bo ku hem alî aborî hem derfete wan tine. Pêş de çûne ew yê ku dike pêş xwe çûne. Û yanî rast e gerek festîval çêkin ama festîvalê zêde jî ne tiştekî xweş e. Ana her bajar bi tiştekî xwe ketiye pêş. Ana mesela Semsûrê bi Newrodê ketiye pêş, bi ecîna xwe ketiye pêş. Ku herî festîvala kebabê çêkî yanî ne rast e. Belê. Bere ev em nav hev nexin yanî vêya. Yanî festîval rast e. Vê haniye festîvaleke çêkin jî mesela bulgurê sîrê. Belê. Cem me va festîvalê wê va di mehê dişin de bi xêr edike çêkim. Belê. Festîvaleke tamamen ser xwarinê. Xwarinê. Belê. Xwarinê wê bölge ki çi Xwarinê herêm yani ku yani veya nav hev nexînin ya. Yani xwarinê Adiyamanê mur bin. Ya jî ku Diyarbekirê çi ê Adi. Ez dike di mehê de ez ê Adiyamanê dike çêkim. Ki xwarinê Adiyamanê şîraniyê xwe gelê gîhayê xwe ki çi ese Weş bana em dike çêkin. Yarışmekê jî em ê çêkin. Pênc şeş meriya dehe mereke kî hez bikese em ê jûrî üyesîkê ew bikin. Menûkê em ê belirlemiş kin. Em ê xwarinê ê Adiyamanê. Li wê derê otelê me işte derva mêvanekê ku werin ê herin bimînin ê hem bigerin ew bikin. Bi vî awayî va Ê ki televîzyon programê çêdikin ê mînê we akademîsyenê. Wala mamosta zaf hez dikim werim. He. Gazim ke ez hemiye ji tam bikim ez werim. Tabii. Îcar influencerê Medya civakî. Medya da ev dikin hese wana şefê ki xwarinê çêdikin. Dawet bikî, naskirinde bikî ki mîlet nas bike ki were. Ê ki nizava viro çi heye dike were ku derê. Rast e. Dibê danasîna wî baş were kirin. Ê ez tim bêm çîge ki min çîg nekir ki te çîg nexwe şinda tu zanî ki çîgê min çi tile. Na lem nizanim. Lazim e ke em te dawet kin ke em bên ê hoya hoya hoya. Ser çava. Hînganê ke em bên îşte em Ser çava. em ê rindin. A dest pê em we giye înşallah em beklemiş Ser adiyamanê çava ser dikin. sera. Mamosta biraz stranek dize were gotin. Baş em devam bikin kerem kin. Neqşa sîng sedefe yar meleke Yara min a çelenge Çavreşa sîng sedefe yar meleke Bejna yarê sorgulê Deşt û zoza xemilê Agirê dilêm vemirê Det were ba min a Bejna yarê sorgulê Deşt û zoza xemilê Agirê dilêm vemirê Det were ba min. Gece çima ditirsî ma ez xortim ti qîzî yar meleke Gece çima ditirsî ma ez xortim ti qîzî yar meleke Bejna yarê sorgulî deşt û zoza xemilî Agirê dilêm wemirî det were ba min ax Bejna yarê sorgulî deşt û zoza xemilî Agirê dilêm wemirî det were ba min. Saet xweş malê ava mamoste. Îştahê me zêde be. Tu birçî bûyî. Belê belê em birçî jî bûn qala yek qala xwarinê dike mamoste ez çawa bijim ez kelecanî dibim. Rast e wala. Bêjim. Belê mamoste em bêjin ev gastronomiya herêmê gihiştiye potansiyela xwe yan jî dûrê potansiyel. Na bêguman na. Belê. Yani potansiyel ne bi salekê du sal sê sala de demsal demsaleke dirêj lazim e têre. Yani ji bo wilo hîn gelek sal hene ji bo ku em bigihên cihê xwe yî em cihê cihê ku em dixwazin. Ama bêguman em karin bêjin riha ya şey riha kebabê te gihaye cihê xwe. Dîrok la baqlavê de gihaye cihê xwe. Dîsa em behsa bajarê Amedê bikin. Silav rêj ê ku temaşa me temaşa dikin. Silavê xwe ji wan re dişînin. Qedayîfa wê burma mesela ev belkî 50 sal 50 sed sal çê dikin ew gihaye cihê xwe. Ama ji bo ku xwarinê ku însan nas nakin, ji bo ku gastronomiyê tam çêbî hîn demsalê salê pir lazim. Belê. Mamoste ez dixwazim vê jî bêjim te got işte hine xwarinê wan gihîştiye asta xwe, gihîştiye potansiyela xwe. Lê belê ev nav welatê me da wisa ye. Mesela welatê biyanî gelekî wî nizane. Em bêjin niha Pîzaya ku herî zêde kê xweşê dike diyar e ku kê ye. Ew wisa ku di nav dewletê de bijî nav netewî de wisa reklamekî wisa kiriye û her kes mesela tu bêjî pîza giş zanin kîjan ku derê xweş çê dike her wê nê penêr yan jî xurekê din xwarinê din. Lê belê kêmasî virda heye. Min bêj. Yanî ew sedema wî çi ye? Çima em bes ji bo turîstê herêmê em bikar yani xebatê dikin çima yê biyanî? Kekê Evdila Kekê Evdila rast e behsa tiştekî balkêş kirî. Ana em dixwazin şambureka me weke pîzza bibî. Belê. Lê ne wilo ye. Sedema pîzza her kes karî li mirovê cîhanên her kes karin pîzza bixwin. Sedema wê tahma wê û çêkirina wê her kes karî çêkî ev pêş de çûye. Elbet danasîna xwarinê me kêm in. Elbet ev sedema wê ne tenê ji bo herêma me ji bo xwarinê Tirkiyeyê jî. Belê belê gelek kêm. Ana mutfaxa me nav mutfaxê cîhanê de dikevî nav ê her herî nav deha. Hîn neketiye nav siya çara pênca. Nav bera dibê ê herî xweş nav deh mutfaxa de a Tirkiye heye. Mamoste ew jî girîng yani deh jî mesela baş e yani. Ev vê pêşeroşe de çêbî ama bera em veya nav hev nexin yani her xwarin nabî xwarineke em bazar bikin em nikarin her xwarinê çêkin. Ana mesela tu behsa behsa pîzza kirî li Midyadê gundê Xafro heye. Elbet gelek însan bihîstine. Wira mirovek ji Ewropa hatibû gundê xwe de pîzza çêkir. Ana cîranê wî jî çêdikin. Gundekî din jî çêdikin. Ew herêm bûye gund herêma pîzza. Yani rast e em xwarinê xwe pêş bibin baş e ama her xwarinê me jî naçin pêş. Yani em nikarin mesela şorbê xwe bidin ewkê çorbê dinyayê tev. Ama em karin çi bikin mesela biryan. Biryan ana rast ê Sîrt û Bitlîsê ye ama li Tirkiyê de gelek ciya navdar bûye ne wisa? Belê. Hêdî ana em em jî serê xwe em Batmanê ne em sê çar heval dicivin em dibê ka mê taşlerin biryanê bixwin. Belê. Hêdî hêdî yanî sal jê lazim, wext jê lazim e. Ez dibêm mamoste tema devê meriya ji vî îşî de ew e. Çike îke pîza çêdikiye pîza de tûjayî tune, tirş zêde tune. Yani her kes karî bixwe, zarok jî karin bixwin. Ê şîranî ye yani tirşê xwe heyî jî ê şîrîn e. Lahmacunê me yani hemberê pîza lahmacun e feqet tê de tûjayî heye. Yek dera pîvaz heye, yek dera sîr heye, tirş heye. Yani hevîrê me esas wexta ke Em gorî tema devê xwe çêdikin xwarinê. Em wisa bêjin. Yani rast e. Yani lomanê însanî ki derva tê ye tema devê wan bi ê me ve ne yek e. Belê. Ev jî ferq. Mesela hamburger ana hûn behsa hamburger kin rast e dinyayê teva çêdikin ama her kes karî bixwî. Belê. Ji bo wilo navdar bûye, ji bo wilo pêşketiye. Ji xwe tiştê ku pir çê dibin em jêr dibê Hesen basît. Yani veya nav hev nexin mesela. Döner pir basît e ne wisa? Ama her derê tê çêkirin. Yani ev jî sedemeke wê ye mesela. Hamburger jî basît e. Çi dikî köfte xwe çê dikî dixî nav dinana. Belê ew dibe hamburger. Yani basît e yani Hesen e. Ji bo ev jî sedemeke wê ye. Dikarî her derê çêkî. Ê êma tu xwarinê me mesela nikarî her derê çêkî. Özelligê wan jî heye. Wexta büryan we got Tandır jê lazim e. Belê. Ew ê da dikeve. Ha mesela ew der Ustalığık pê re gerek e. Hem jî ew eva pê re lazim e. Pîzza tu zêkî deh deqa de zêkî firnê malê de hiç dikanî. Yani mijarê- Büryan malê nikare were çêkirinê. Na. Belê. Ama mesela te pirsek kir ki serê bernameyê te got çima xwarinê herêma me cuda ne ji Belê. aliyê din herêmê din. Ana sedema wê tehmê xwarinê me xweştir in. Ne ku ez dibêjim yanî ê ku tên dixwin ê ku dicerbênin vê dibêjin. Çima demeke dirêj de ana ew ke Hoseyê min got demeke dirêj de tê bijartin. Û goştê wê taybet e, koçerî heye, çiya heye, xwezaya me cuda ye erê. Vê sedemê xwarinê tehma xwarinê me xweştir in. Yanî Ev jî sedemeke wê ye. Mamoste bandora baharatê jî li ser xwarinê me heye? Heye, gelek heye. Yani em zêde bi kar dînin. Hinek xwarinê de em kar bere şaş neyê fehm kirin. Mesela biryan bê baharat. Belê. Me nav hev nexê mesela. Rast e. Her baharat xwarinê de nexweş e. Ama xwarin. Eva min şorê tevşêkir birî li Bîtlisê vir de Baharat baharat heye, Bîtlisê wir de baharat tune. Hem coğrafyeke tê de gir bîne li wê derê xwarin vexwarinê ke tê de hişin têne ew dûne va jî etkîlî diwîye. Rast e. Li Diyarbekirê vir de Diyarbekir, Batman, Yani bîbera hat mesela her xwarinê de heye. Li vê hêlê heye li wê hêlê tune mesela. Li hêlê Îranê, Iraqê wa dernê daha hîn safran, zerdeçal, Ora zêdetir e, wana hekî di zêde ye. Yani encamê de em karin bêjin baharat zêde tên xwarin ama her xwarinê de jî baharat tune. Baharat çênebe, belê. Belê. Mamoste ez hinek ji werim ser aşpêja yanî herêmê de aşpêj ewna jî gihiştine potansiyela xwe aşpêjê herêmê çawa in? Kî pesna xwe bide. Hinekî pesnê xwe bide. Serbest. Teze aşpêjiya me çetin e. Belê. Rast e. Yani wanê derva em qalê dikin e Navê bolê derketibû, mengenê derketibû. Belê. Yani di zikî du deqa de sê deqa de îkî aşpêjî nekiriye jî dehek ro her re bixebite wê derê kane hev bike. Feqet aşpêjiya me çetin e. Em li eydê de eydê siwê eydê de bulgurê sîrê, quru fasîlye işte şîvê me yani êk em li cem xwe çêdikin. Her kes nika van çêke. Ya li hêla Entoyê pê re din yuwalama. Siwê eydê de vê çêdikin. Li Jimarê we zêde ne Sinan abi? Yani ustalixiya xwe heye. Îca va derva aşpêjiya wan hamburger ki dehek ro noj zikî di sê saete de tu kanî sade bikin dikiye nava wê zêtirê tawî xwe tune. Ême goşt heye we goşta heywana gê dike hestiyê wê de ayrı we Ku dera heywan de çi şîv çêdiwe bi ustalixêke pirê mezin e. Ê kîjan baharat kîjan şîvê re kîjan goştî re diwe, kîjan goştî nerm dike, kîjanî sosê wan hene, eyê wan hene dest wê mitfaxê me hemê zengîn e hem jî çetin e, aşpêjiyê me jî çetin e. Yanê ki Tehma distê wan xweştir e. Belê. Wî avayî ê çetin e yanê her kes nika bike jî. Mamoste di herêmê de dibistanê gastronomiyê hene yan na? Pir ne çawa? Zêde ne her her welatê heye? Ez ê ana behs bikim. Ev jî mijara min e. Belê. Li Tirkiyê. 80 bölüm 80 beş hene ser gastronomî. Xencî wê jî ser 60 hebî aşçılık aşpêjî heye û ana beşa ku ez tê de me jêr dibêjim pastacılık û çêkirina nan. Pastacılık û ekmekçilik ev jî şeş bölüma de çêbûye. Hêdî hêdî hema bê tu wê her bajarî de beşa gastronomiyê çêbûye. Yani hem cihekî de baş e hem cihekî de ne baş e. Ama ji bo meslekê me ji bo ku ana xwendevan ê ku xeyala xwendinê dikin bere vê zanibin ê ku dixwênin 2% mirov dibin xwedî meslek. Em nabêjin nexwênin bere bixwênin ama bere mesleka wan jî hebî. Bere xwe bielmênin karekî ya kuaförlük ya aşpêjî ya motorvan an aşpêjî jî heya emrê me hebî heya însanî ser dinyayê mênî aşpêjî devam dikî. Naqede. Çimkî em xwarinê dixwin, em mecbûr in xwarinê Rojê sê dana. Ki sewaş biwe jî tu dike bixwî. Belê çi hebe. Ki dawet biwe jî tu dike bixwî. Ki şûnê miriya teziye biwe jî tu dike bixwî. Ki tê nexweş bî jî yanî gurayê nexweşiyê te gura tu dike bixwî. Ki kêfê te şûnê jî tu dike ama tu dike bixwî. Ê ki vê çêke tim tim lazim e. Vala namênî yanî bê kar namênî û alî aborî jî meaşê wan ne kêm e. Belê. Yanî ana ser ji me karin bêjin ser 50 milyarî maaş dîtin ê kêm. Hemkî yani mesleke û ciyê xwe Ser şêstî de heya tu sedî sê sedî xwe ciyê otel motela de ew ser sedî ne. Yani bire vana zabin civan bere xeyalê xwe bi nigê saxlam bavêjin bere wilo bikin yani bi rehetî tiştek nabî. Bê ew ê ji heya mamoste min şorê te birî bê unîversîtê jî Mesleki Eğitim Teknik Merkezi pê re dibin. Li wê derê dişinine îş yerî hem dixwîniye hem hudikiye. Li Halk Eğitimi min jî dew yek sal e min Halk Eğitimi min derzê şîvê de li Kulkê Halk Eğitimi Merkezi hewî li wê derê Derfetek ev ciya bahse kir a. Êkê dihatin mesela hudikirin naçiya meyte salê xwe ser bîsta re ser sûyî re ya jî hez dikiye ke ew bike. Dihatin ew dikirin pir teze öğrenciyê me ke wê çaxê hu kirine şûnê xwe henin îş yêrî xwe henin. Ya meslekek gelek mezin tabii tabii xweş e jî. Lîseyê de sê sal çar sal e mesela heftê çar roja terin ciyê şixulê wan rokê terin mektebê û devlet eskerî cer sêyê yekî eskerî ücret didî wan nêzî 10 milyara meaşî didî wan yanî her xerçliqa wan dertê. Û ji bo îşletmêjekî derfet e. Çima yanî barê wan sivik dikî. Ji xwe zêde em bêjin ew dibê ara eleman dibê. Ewane gelek kêmasiya wî heye em bêjin berdestî. Berdestiyan gelek kêm in. Dibên terapî. Belê. Yanî yanî ê ke bê kar hez dikin mitfaxê ke dikeve. Ew ayrî ye hobî. Ayreten ew yani hobî maksatlı dikine jî heye. Ê ke bi evî îşî xwe bikim meslek olarak bikim jî heye. Ê ke dixwîniye îşte hani Pê teriye yurt dışiyê, pê teriye işte otela, pê derbera. Îcar aşçılıxê jî me naga ve golê mîna behrê ye. Belê. Pasta tê de heye, şîrane heye, goşt heye, gili gîha heye. Yani her bawetî Belê. aşçılıxê heye. Mamoste em hinek ji li ser şîraniya bisin em me got xwarin û mitbax em qala goşt dikin. Lê şîranê herêmê de çawa? Ewle em zikê xwe têr bikin em ê Kam ez zikê xwe têr Saet xweş kerem ke mamoste. Ya ana şêraniyê de bê guman bajarê dîrokê pêş e. Yanî ser baklava xwe yanî bi ne tenê Tirkiye her derê nav dünyayê nav deng daye. Em vêya tên cêkê sedema wê li wira ne tenê karek e bûya sanatek. Rast. Hostê wan cuda ne a. Belê bav. Aynı wilo bavik bavik tên. Yani ev dema karekî malbatî. Aynı wilo veya nav hem nexin minê. Ji xwe tiştek ji bo ku bibî nasnameyek ji bo kimlikek salê dirêj û jêr ewk lazim in hoste çirek hoste çirek heya bikin Serborîk lazim e mamoste. Malata va. Aynı wilo mesela em baqlevê din cêkê Tê bajarê Amedê qedayfa wê. Belê. Taybetî çê dikin, hevîrê wê taybetî çê dikin, dibirêjin hostê wan ew ke te got salê dirêj de gihaye cêkî. Qetmerê. Qetmer, Antepê. Ane kilîse em behsa kilîsê nakin lê mutfaxa kilîsê pir dewlemend e. Ane ji bo ku biçûk e pir pêş neketiye ama ev qatmer, ev xwarinê ku em zanin Antepê Gelek ji wan ê kilîsê ye. Em heqê wan jî bidin ê ku me tenvaşe dikin. Mesela ev salê davî ev salê 10 sal berê. Tiştekî cuda derket. Ana em tev zanin baklava sar. Belê. Soğuk baklava ne sar? Belê tune bû. Heya niha tune bû 10 salê ye. Her tişt ne mecbûr e dîrokekê de çêbî. Carna vîzyon jî lazim e ma. Carna tiştê nû em jêr dibên vîzyon em jêr dibê. Modernkirin, nûjenkirin. Min ê bi xêra wê baklava me me çi kir? Çûn şîre xistinê, şîr xistinê, krema xistinê û ser de çikolata. Çikolata berê tune bû herema me. Rijandin ama kî çêkir? Li Amedê Hacı Baba çêkir. Yani ev jî mesela ana Tirkiyê di her derê de soğuk baklava çêdikin ewsa? Belê her derê. Aynı çi çêdikin soğuk kadayıf çi çêdikin. Belê. Dev jî çêbîye. Yani baklavê min. Helaw helawtî berê pir bî. Belê. Siftê vê pajingê te teze. Dondurma dixinin. Helaw pir zêde bî. İrmik tatlı jê dibêjin mesela. Şirkî zêde bî. Teze li Urfê çêdikine li Adiyamanê li Diyarbekirê li Îstanbulê pir dera. Ew şîvê tere berê carde nuhi ew dikine, çê dikine. Şilkî nuhi derketiye. Dondurma mîne ki mamoste ku dikine nav helawê. Dondurma Maraşê yani pir navdar e. Penêr dikine nav. Goştê bizina. Şey goşt şîrê şîrê bizina belê. Kime behsa goşt kir devê me de. Penêr dikine nav helawê mesela helawê penêr. Ê berê ê arvên da çê dikirin, dims da çê dikirin. Yani teze jî zêde bîye şîran li hêlê egê wa derna huşmerim ew jî hem de îrmîk e hem penêr e hem şîr e. Helava dimsê heye ama yani heremê de û Tirkiyê de 80% ku em dibê şêranî yan qadayif yan baklava ev tên bîra me yani em vêya jî bê bêjin. Belê min. Mamoste ez dixwazim vê jî bêjim gava ku geştiyarek yan turîstek tê welatekî herî zêde diçe restoran da yan jî li çe cer esnafa yanî çawa ê ku ew geştiyar ew turîst ku zanebî bî yanî cara ewlî bî xwe navê rîskê ê ber çava kî derê bî ya da li ser Googleê dinêrî yorumê kîjan îşletmê zêde bî serî 80% terî wira. Belê. Ama geştiyarê hinekî mesela pispor hene, mesela pisporê xwarinê hene, terin ciyê cûda esnafa digerin. Ew ama jimara wan kêm e. 80% ciyê ku hatine naskirin, ciyê ku ber çavan e, ciyê ku li ewka medyaya civakî de pêş ketine terin wira. Mamoste em na têkiliyê wan tûra çawan li hevde û tûra eyar dikin bi taybetî jî ser tûra têne. Erê em jê dibêjin turîstê rojane. Belê belê yê rojane. Belê ew na yanî têkiliyê wan ew esnafê herêmê çawan e? Çaw esnafê herêmê mezin tûra mêvan dikin. Çima qewata herkesî tune mesela tûrekî de 40 50 mêvan tê gerek îşletma wî hebkê mezin be. Mezin be. Yani ji bo îşletmê biçûk derfetê biçûk e yanî ama ji bo îşletmê mezin jî Derfeteke mezin e. Ana Batmanê ew ke hûn tev dizanin li dîroka xwe de li alî turîzmê de gelî xencî Heskîfê pir cihê me tune. Ama xwarinê de gel însan nizanî restorantê herêmî pir in Batmanê de navdar in. Wê herêmê de belkî rojê 15 20 tur ji bo xwarinê tên Batmanê disekinin. Xwarinê restorantê herêmî hene. Xwarina dixwin û terin ya Amedê ya berê xwe didin Mêrdînê. Belê ji bo aborî jî ji bo xwarinê. Belê ji bo xwarinê belê. Ha ji bo aboriya herêmê jî ji gelek baş. Tabii derfetek e. Xêra wê gelek însan lê dişuxulin, îşletme kar dikî. Ji xwe ev dongiyek e. Yani turizm jî ji bo ku sedema turizmê zêde bû ji xwe aborî ye. Derfetê mirovan zêde bûn. Çûtin û hatina me zêde bûn. Alî aborî tê rehetî çêbû. Ewna jî heqli ne. Şûnê ki terê mezin me, şûnê ki hekê doxro we ê ki yani pê îna ye. Rast e. Ki muşteriyê xwe bere here wê derê de ki ber ve fedi neke. Siqintiyê nakşîniye. Pêş de biriye zaniye ki çi tile. Lûmanê ê ki mêz dikiye ki ku dere ki av li ku derê heye heyat li wir heye. Avê hez dikiye ber avê Manzara jî. Manzara tên kulkê dê saray burnu puzê sarayê pê re dibin. Ber avê ye, şîr heye, her tişt heye. Di sêz meri car re kar nerûnin. Ê çima nere vê derê? Ê di mînak te got quweta xwe tune neke şûnê çêke. Neke wana sed merî car re îşte bihevîne. Rast e. Lawbê wan e, şûnê mescîdê ye, şûnê ev yani her tişt va ew e. Bebikê xwe ye, şûnê ki bebika de eşkin, şûnê ki rehet bikin. Yani lazim e ku wan mêvanê ke têne ki bihewînin. Ê ke nekawin se mecbur şinda dike bimîne. Heta saet xweş. Mamoste dema me jî hinekî kêm maye. Ez dixwazim vî jî bipirsim. Mesela ku em dibêjin gastronomiya herêmê bi taybetî em Entab û Riha, Mêrdîn ew tê bîra me. Lê ew bajarê dinê de tu gelek geriye jî te gelek cihê jî te xebat kiriye. Çûye Patnosê jî. Belê heya Patnosê jî çûye li wir jî kar kiriye. Ji bo bajarê dinê tu çi difikirî? Her bajarkê Temeka xwe xweş heye. Li Axriyê donerê ke min goşta xwar min tu Tirkiyê de nexwar. Maşallah. Pir xweş bî. Yani ew jî heywanê xwe li wê derê zozana zozana diçe. Diçe digere ur rêvê li wê derê qandê ke çê dikirin tema xwe li mesela ez li Adyama ama Adyama mîna wir şer nedikir çê. Ke çi li ku dere heye se Tema xwe li wê derê xweş bûye. Em li Erzurumê işte dolmê qedayîfê çêdikirin. Yani bajarek heye balkêş e bira gotina xwe rastî qusre min. Li Mardînê zikê zikê ev heywan qaburga. Qaburga. Zikê wê tijî dikin mesela tema xwe baş xe. Li hêlê Sîrtê Perde pîlawo pê re diwên, tema xwe pir xweş e. Rast e. Büryan li wê derê teze Ahmet Kaya li min sêr dike, na serê xwe hêl dike, pir lê hez dike. Tema xwe zef xweş e. Hungiv li wê derê, hungivi Sêrtê, tema xwe ew e. Li Batmanê wê derê mastê Camişa. Camişa, manda. Xweş e, ki li wî de çi çêwe ê xweş bûwa. Tu bi wê avayê tê li Diyarbekirê Yani sadece va şîvê ke derve tên mijwerê xwe heye, boranî heye, dolmê xwe hene, sarmê simaqê hene li wê derê ayrı çêdikin şîvê xwe xweş. Li Rihayê divê cîger. Yekî cîgere bixwe dê bira arê cîgerê nehwîne. Bi qesa ke xweş çêdikin ew dikin li wê derê lahmacûna re ewna tên qîmet. Yani tu dikarî bêjî turîsta dikarin herin her derî. Xwarê wan re xweş e. Li Rojava de tu Lokanta jî ne ki tu kîjan malê bê selam aleykum tu li wê derê konî ew heye yanî. Saet te wa xweş be mamosta. Mal mamosta du deqî me maye kerem kin em pirs gotina dawî jî bidin te. Ana sê bajar hene em gerek heqê wan nexwin. Yek Amed e, yek Vanê ye, yek Betlîsê ye. Ana taşteya Vanê navdar e. Lê bêguman sêçar îşletmê pir xweş tenê xwarinên herêmî çêdikin. Ana em jêr dibêjin Mîlşen Yildize heye, Stêrka Mîlşenê Guyte rehberî heye ku werî vanê vê bistênin Adem Usta heye, Urartu hene, Nordu Sofrası ê ku neçûbin riya wan van derekevin ez ji we re tavsiye dikim bêguman bera herin ew xwarinê herêmî bo teknîkê modern pir xweş tê çêkirin û ez emîn im bêguman vê pêşerojê de hem bajarê Vanê hem jî ê Amedê vê bibin bajarê gastronomiyê. Gelek spas dikim mamoste. Ez spas dikim. Deng û dilê we saba mala we awa. Mêvanê me îro akademîsyen birêz Îlker Aksoy. Mamoste gelek spas dikim. Ez spas dikim ji bo derfeta we. Mala te ava û aşpêjê me birêz Mehmet Sînan Yilmaz. Mamoste mala we ava. Spasdar im ji we re ji ber hatina we gelek jî kêfxweş bûm. Stranbêj Dîlber Aydin a deng û dilê te sax be mala te ava muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Muhammed Ridvan Irgaz Sayî Merten hûn her sax bin deng û dest û dilê we sax be mala we ava. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe sibê dîza heman saetê de em ê li pêşberên we bin heya sibê bînin di nav xêr û xweşiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de xatirê we dem baş. Canê.